em bi israr bi biryardarî roj bi roj têkuşîna xwe birêvê bibin vê agirî roj bi roj em gûr bikin. Yek rêka rizgariya Efrînê heye ew jî tûç û xortê me pêwîst e çawa ku li dijî faşîzma 12 Eylûlê li ber xwedan çawa mazlûma agirê Newroza pêş xistin çawa ku Zekî Arkanan vê agira bilind kirin pêwîst e ciwanê me keçên ciwan refên hêzê rizgariya Efrînê mezin bikin. Vino e di